Li gel nûnerê Mesedê li Washingtonê birêz Besam Îshaq giftigoyekê bikin li ser serdana Ehmed Şer'a ji bo Amerîkayê û her wiha hindek mijarên girêdayê Rojavayê Kurdistan û Sûriyê. Birêz Besam dem baş. Ehmed Şer'a di serdana xwe de ji bo Amerîkayê û civîna di gel Donald Trump de çi tiştek bi dest xist? Roj baş, tehiyatî leke we li el-muşahidîn el-e'izza. Telal, Bêguman ev serdan serdaneke dîrokî bû ji bo Sûriyê weke dewlet û weke milet. Ev yekemîn serdan e ya serokekî Sûriyê ji dema serxwebûna Sûriyê ji 1946 an ve ku serdana Koşka Spî li Washingtonê dike. Ev sûdwergirtineke sembolîk e ji bo Sûriyê, her wiha jî destkefteke kesayetî ye bo Serokê Demkî Ehmed Şereh ji ber ku wî dikarîbû wî dikarîbû şêweyek ji rewatiya navdewletî werbigire û her we jî deriyê navdewletî li ser were vekirin. Ev ji vî alî ve destkefteke navxweyî li ser asta Sûriyê û her wiha jî li ser asta navdewletî. Baş e, tu behsa Kurd û Hesedê di van civînan de hatiye kirin? Belê, belê mijara Hêzên Sûriya Demokratîk bi şêweyekî taybet li ser masayê bû di vê van civînan de û daxuyanî hebû di pişt civînan re ku danûstandin li ser rêkeftina navbera Hesedê û hikûmeta Şamê ya niha de hatine kirin û cîbicîkirina vê rêkeftinê. Lewma Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriye û herwiha Hesedê beşdar bûn bi şêweyekî bihêz di van civîna de aliyê gengeşeyên ku hatine kirin û herwiha beşdarbûna Wezîrê Derve yê Tirkiyê sedema wê danûstandina li ser rewşa Bakur û Rojhilatê Sûriye bû. Da ku sazaneke navherêmî jî hebe li ser ew tişta ku werê rêkeftin li ser werê kirin di navbera Serok Trump û Serokê Veguhêz Ehmed Şerê de. Tirsa we weke Encûmena Sûriya Demokrat ji rêkeftineke nehênî heye? Nexêr, me pêşwazî kir ku ev hevdîtin hate kirin li Washingtonê. Ji ber ku em dibînin ku derfetek heye ku ev du dulya hebû li Şamê ji nav re bê. Me dixwest rêkeftin were cîbicîkirin. Berê rêkeftin ku komîteyên şopandinê hebin ji bo tiştên ku îmze kirin li ser hatiye kirin ji aliyê her yek di dehê Azarê de ji aliyê her yek Serok Şere û General Mezlûm Ebdê lê gelek caran xwe paşdedan hebû yan jî paşxistin hebû ji aliyê hikûmeta Şamê ve. Ev xwe paşdedan jî yan jî paxiştin jî dihat gotin ku sedema wê destêwerdana Tirkiye. Lê em îro razî ne ku ev civîn bûye bi hebûna Wezîrê Derve yê Tirkiyê û hate ragihandin ku wê Her kêliya ku şer vekirê Şamê wê danûstandin ji nû ve bêne destpêkirin û ev bû tişta ku me dixwest. Nerîna we hatiye wergirtin li ser wan pirsên ku hatine gotûbêjkirin li Koşka Spî? لم يعني يؤخذ. Nerîn me li ser hûrgiliyên hevdîtinê nehatine wergirtin. Ev tiştekî girêdayî serokatiya Amerîka ye ku vexwendin arasteyî Serok Şere kiriye. Lê em agahî li cem me hene li ser û danûstandên me li gel rêveberiyê hene û nêrînên xwe û herwiha daxwazên xwe ji bo rêveberiya Amerîkî pêşkêş dikin û rêveberiya Washington baş dizanê nêrîna me çi ye derbarê rêkeftinê de û çi daxwazên me ne ê girêdayî qonaxa li pêş. Ehmed Şereh daxwaz kiriye û pêşniyar kiriye ku tevlîkirina Hesedê di nava artêşa Sûriyê de yan jî dezgehên emniyên Sûriyê de bi serpereştiya hêzên Amerîkayê be yên ku li Sûriyê hene. Nerîna we çi yan çi dibêjin li ser vê yekê? Em dixwazin berovajî dilê me ye ku aliyekî sêyem hebe ku garantor be ji prosesa tevlîbûnê de û me ji destpêkê ve daxwaz kir ku Amerîka yan her welatekî din weke agahdar be û serpereştiyar be ji ve danûstandinê re û di baweriya min de Amerîka di pileya yekem de karê vê rolê bibîne da ku serpereştiyar û çavdêr be ji bo prosesa tevlîbûnê. Amerîka dê vê daxwazê qebûl bike, razî ye? Li gor ew raportên heyne ê min bi rastî li ber destê min tiştekî yek alîkar nîne lê di baweriya min de Amerîka gotiye ku dixwaze piştevaniya cîgîrî û aramiyê li Sûriyê bike û beşek ji vê aramî û cîgîriyê li Sûriyê ew piştrast bûn ku Tevlîbûneke hesan û herikbar heye di navbera Hesedê û artêşa Sûriyê de. Tevlîbûna Hesedê çima ewqasî paş ketiye? Wekî min got sedema paşketinê ew û bi sebeba xwe dane paş ya hikûmeta Şamê û gelek caran jî ku dihate gotin ku sedem destêwerdana Tirkiyeyê di vê prosesê de. Lê niha piştî civîna Koşka Spî li Washingtonê navbera Serok Trump û Serok Şere de û bi beşdariya Wezîrê Derve yê Tirkiyê garantî hene ku wê Tirkiye roleke erênî bibîne di hêsankirina prosesa tevlîbûnê de. Gotûbêj di navbera Şam û Hesedê de berdewam in, gihiştine qonaxeke pêşkeftîtir. Pêşketineke maqûlane heye lê em dixwazin ku baştir be û me hêvî dikir ku ev hevdîtin, ev civîn navbera Trump û Şere de Bibe ku Amerîka vê prosesa tevlîbûnê pêş de bide di navbera her du aliyan de. Desthilata Sûriyê yan Ehmed Şerî razî ye li ser sîstema nenavendî? Baweriya min ku daxuyanî hebûn berê ji aliyê Wezareta Derve ya Sûriyê de ku nenavendiya kargêrî cihê qebûlkirinê ye ji aliyê wan ve. Di baweriya min de form û şêweyê nenavendiyê wê sazan li ser bê kirin di riya danûstandina di navbera Sûriyan de. كما في لا مركزية يعني Navendî bû li gelek welatê alemê tê pêk anîn lê ne giring e ku hevşêweyê hev bin. Her welatek taybetmendiya wî heye û şêweyê nenavendiya ku guncav e ji bo rewşa ciyosiyasî û ya navxwe ya wî welatî. Piştî rakirina sizan li ser Sûriyê, dilgiraniyên we ji bihêzbûna Şamê nînin ku li dijî Rêveberiya Xweser hêza xwe bi kar bîne? Na, ev şêweyê tirsan ba me nîne ji ber ku îro Sûriyo, Sûriya welatekî wêran kar e ji aliyê binesasiyê ve li gor Banka Navdewletî û texmîna wê pêwîstiya 216 milyar dolar heye da ku ji nû ve bê avakirin. Lewma rê dirêj e li pêşiya Sûriyan ku heta bikaribin bigihine ku karibin xwe bihêz bibînin li dijî ên din. Gelê Sûriya westiyaye ji şer û nakokî û amade ye ku bi hev re hevkariyê bike ji bo cîgirî û aramî û aştiyê ku hemû aliyên Sûriya û xelkê Sûriya dixwazin. Rola Tirkiyê di civînên Ehmed Şer'e de li Washingtonê çi bûye? Hûn qet vê yekê dizanin ka Hakan Fîdan beşdarî kîjan civînan bûye? Halê hazir ew hûrgilî ber destê me nîne ka Fîdan çi gotiye ji ber ku carê di hevdîtinên dîplomatîk de girêdayî ew kesên ku beşdarî wan civîna bûne û ne ji bo zanyariyên medya û ragihandinê lê hestekî erênî ji aliyê Trump ve heye di rêya ku ew daxuyaniyên ku derbarê wan hevdîtina de bû û geşbîn diyar bû û baweriya min de li gor nîşanên hene diyar e ku Tirkiye wê alîkar bê bi şêweyekî bêhtir li gel hikûmeta Şamê ji bo têvedana rewşê ber û tevlîbûnê li gor rêkeftina dihê Adarî. Peywendî di navbera Hesedê û Tirkiyê de niha hene û peywendî niha di çi astekê de ne, çawa ye? Pêwendiyeke leşkerî nîne, tiştekî wiha di vê demê de nîne. Lê diyalog heye di riya navbênkar re bi şêweyekî berdewam heye. Amerîka yek ji van navbênkaran e. Ji ber ku divê hewl hebin hewlên navdewletî ji bo nêzîkkirina nêrînên aliyên cuda da ku em bigihine Sûriyeke aram û cîgir. Ji ber wiha hemû aliyên peywendîdarî rewşa Sûriyê, dewleteke weke Tirkiye ku ku sînorê wê dirêj heye li gel Sûriye bêhtirî 900 kîlometre ye, Pêwîst e ku diyalog hebe derbarê rewşa emnî de çi emna netewî ya Sûrî be yan jî ewlehiya netewî ya Tirkiyê be. Kî peyamên we digehîne Tirkiyê, peyamên Tirkiyê jî digehîne we? Yanî navbenkar kê ye bo diyalogê? Hûrgilî di vê derbarê de li vê derê li Washington ber destê min nînin. Lê Amerîka nûnerê wê heye li bakur rojhilatê Sûriye û her wiha nûnerê Amerîka li Tirkiyê hene. Lewma ew dikare bibe navbênkar di vê diyalogê de û her wiha jî hinek welatên din dikarin. Welatên din hene ku nûnerê wan li bakur rojhilatê Sûriye heye û her wiha. Yoz û nûnerê wan li Enqerayê hene. Rewş ne zehmet e, mijar ne zehmet e û bi hêsan e ku navbênkar hebin û riyên pêwendîdanînê hebin. Gelek spas. Lê diyalogeke rasterast tune. Nûnerê Mesedê li Washingtonê birêz Bessam Îshaq spas ji bo te. Spas ji Washingtonê ve bi me re.